Di demên kêfxweşî, şahî û xemgîniyan de hin kesayet hene guleyên bê ser û ber diteqînin ku di encamê de welatî dibin qurbanî û gelek zirarên madî jî çêdibin. Derbarî mijara teqandina guleyên bê ser û ber de xelkên Reqayê axivîn û nerazîbûn nîşan dan. Welatiyên kantona Reqayê bang li her kesî kirin ku guleyên bê ser û ber bernedin ji ber ku kes nizane wê ew gule jiyana kê bi dawî bike û wê zirarê jî bide kê. نوجه نداء الى الاخوه المواطنين بالرقه. Em bang li welatiyên kantona Reqayê dikin ku guleyên bê ser û ber neteqînin, ji ber ku ev guleya ku diteqe diçe azmanan û careke din vedigere. Kesayetên kêfxweşiya xwe teqandina guleyan diyar dikin, di encamê de xemgîniyê dixin malbateke din. Kesê ku bixwaze kêfxweşiya xwe bike, bila di nava mala xwe de bike, dema ku guleyan diteqîne zirarê li gelê xwe dike. Em spasiya hêzên ewlekariya hundirîn dikin, di nava tax û kolanên kantonê de digerin û her tim bang dikin ku nema guleyan biteqînin. حارات يعني حاره حاره ممنوع اطلاق النار. Rêveberiya Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Kantona Reqayê jî da zanîn ku kesên ku guleyên bê ser û ber diteqînin dê bên cezakirin û diyar kir ku li herêmê jî hemleyên hişyariya vê diyardeyê hatibûn lidarxistin. من واجب قوى الامن الداخلي حفاظ على الامن والامان. Em weke hêzên ewlekariya hundirîn ji erka me ye ku em parastina welatiyên herêmê bikin. Mijara teqandina guleyên bê ser û ber di dema dawiyê de zêde dibe. Me gelek caran agahî belav kirin ku teqandina guleyan di kêfxweşî, şahî û xemgîniyê de qedexe ye û dê kesên binpê bike bên cezakirin. Piştî encamên xwendekarên refa nehan derketin, me dît ku gelek kesan bi rengekî ne bi rêk û pêk gule diteqandin. Ev yek zirareke mezin li welatiyên kantonê dike. Ji erka me ye jî weke hêzên ewlekariya hundirîn em van kesên sûcdar bigirin. اطلاق النار ضمن المدينه ومحاسبتهم. Li gorî Desteya Tenduristiyê ya Kantona Reqayê ji dema belavkirina encamnameyên xwendekarên refa nihan ve 17 kes ji ber teqandina guleyan birîndar bûn, di nav de zarokekî ku gule di serê wî de maye û rewşa wî xirab e.